Navê min Renda Hisên, ez mamosta zimanê Kurdî me ji gundê Berzan û ez jî wê endamek ji mala Êzîdiya me. Bi rastî ke nerîna me ez ke jin ez dengê xwe digînim hemû jinê ên yên Şingalê. Ev ertêşaya bi xwe ez wek ke nerîna me car wek fermaneke din li ser Şengalê radikin, li ser gelê me Êzîdiya Şengalê radikin û em vî tijê ti car qebûl nakin. Ke jin bin, ke mêr bin, ke zarok bin em giş qebûl nakin û heta wek bê dilopek dixwîna me jî gide hebe em nahêlin ev tişt çêbibe û înşallah wek bê Şengal wê serkeve û ti car jî wek bê em bêjin nakeve destê nav destê wan de. Ana ji bo vê artêşê wek ana min got ew bi xwe dixwazin fermaneke din çêbibe û berî ana jî wek hûn em giş pê zanin fermana a vê dawiyê bi rastî fermaneke pir zehmet bû û gelekî giran bû ji ber ku tade gelek li gelê me Êzîdiya hat bi giştî ya bi taybet jî em bêjin gelê me Êzîdiya heta ana jî em dêşin û hîn em ji bîr nakin û heta sax jî em ji bîr nakin û ji bo vê artêşê jî yanî bira wek bê binerin bê çawa efqa tade li Şengal kiriye. Şengal wê rengîn bimîne û heta sax bijî ti car nakeve. Ji bo vê artêşê xuya neye. Yanî wek bê dixwaze car dijî Şengal bixîn bes înşala ti car nakeve. Navê min Nalîn Reşoyî ez jî wek endama Mala Êzîdiya me di karûbarê Mala Êzîdiya de xebat dikim. Bi rastî jî ev jî wek karê ê vê çê dibil Şingalê ku ne ti karê em dijî vî karî ne dijî vê raya hanê ne. Em wek Êzîdî bi xwe em dixwazin ino hêza me yî a Êzîdiya bi xwe li cuda be li hal be. No eva a ji şe'bî ye. Ava wa dibêjin em ne bi vê re yên yanî em nexwazin ino kes bibe tevlî hêzê Şingalê. Hêzê Şingalê heta ev hêza çêbûye şehîd dane xûn rijandine heta ev hêz çêbûne. Em naxwazin ino kes were û vê hêza me ji me bistîne û xera ke yanî. Hege hêza Iraqê werin têkevin navê Êzîdiya de wê fermanek din li serê Êzîdiya rakin em vî tiştî qebûl nakin yanî 74 ferman li serê Êzîdiya rabûne yanî Hîna jî çi dixwazin yanî em vî tiştî qebûl nakin ji ser wan. Heta roja îro jî hêzê jinê me nî êzîdî di nav destê çeta DAIŞ'a wan de ne. Yanî miletê me xwediyê ê van jinan ew vî tiştî qebûl nakin ku hêzê Heşdî Şe'bî ê Iraqî werin têkevin şûna asayîşa xwe bidin êzîdiya. Ev tişta çêna. Ez jî weke jinek êzîdî ciwanek êzîdî me nerîna me ino êzîdî bibin destek bibin yek û em li dijî vê tiştê hanê bin vê vê ku pê rabûne û pê dibêjin jî bi rastî jî ne ti raye yê û em êzîdî yek jî ne pê re ne.